Lê em ji dawa welat ve ha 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 dikene. Ê Tirka ê ku herî bêtir me eleqedar dikin kardeşlerimiz li ser zaroktiya xwe dimeşin. Mesela ez carna ecêb mayî bînim ya û zaroktiya wan çi qesî macera derbas kir. Çi qesî tiştê enteresan kir. Yek derdikeve ser zikê xwe dimeşe. Bi zikê xwe saet merheba ji we bi xêr hatî. Saetkê behsa zikê xwe dike. Wextê ez zarok bûm zikê min wisa bû. Wextê ez zarok bûm mamosteyê min ji min wisa bû. Yek derket bi gulî ceza be ya. Biz buraya geldik gülmek için abi. Güleceğiz abi ya. Eh, e, bir araya bir gelsek güleceğiz abi ya. Fazla defa güleceğiz abi ama millet gülüyor. Millet diken güleceğiz abi. Ê Kurda wê çawa çê? Ez dîsa fikirîm, ez nefikirîm baş divê. Çar beşê a Kurda hene, yanî stand-upa Kurda min vê derê nivîsandî. Yek beşê çandiniyê, çandinî ji xwe tune, nehat, baran nehat. Yek beşê tenduristiyê ew girîng. Yek beşê siyasî, yek jî ê civakî. Îca em ji kî carê dest pê bikin? Na ez wextê çûçik bûm bavê min li cem ji min digot ecûro. Şaş tê neke ne toxiya digot ecûro. Bavê min bîstan çêdikirin, ecûr çêdikirin. Ecûr li derdorê Mêrdînê çêdibin, ewro li çûçikin, şîn in, xweş in, li lema dikevin. Ez tarîxa wan nizanim. Ji malbata xiyara tên lê ne xiyar in. Ê helê xwe jî bavê min dizane wan çêkir. Ji ber ku terektor derketibû jî wî bi desta datin. Yani ji sibê heya êvarê du metra digo birê lawê min hewisa bik û bisekin. Em sekinî digo biko. Gola digo bera rewa derkeve axa ziwan nav tune. Me rewa derxist, şeş dendik me davêt nav, me rewa davêt ser, me xatima davêt ser, me wisa xweşik dikir me. Digo gava xwe ewla bik û bisekine. Wisa dikir em dîsa disekine. Eziyet me dikişand. Zilamê herî li himber kapîtalîzmê bavê min. Îca me behsa xiyara kir, ecûra kir. Rokê yekî ji min telefon vekir. Telefon vekir got birê min got Dîno kasêtî derxistî. Lê min got ser xêrê be. Got na wele ne ser xêrê. Çima na hunermendê me yê baş û kurd e çima ne ser xêrê be yani. Got tu zanî bê çi tê digotî? Min got çi tê digotî? Got strana gotî ez te bidim godarî kir. Got strana xwe dibêjî pêşî helbestkê dixwînî û dibêjî dibêjî Gava ez biçûk bûm, em biçûk bûn, xeyalê me jî biçûçik bûn. Gava ez û xiyerê me jî bûn. Neyse min got tu şaş î, got na ez ne şaş im eynî wisa dibêjim. Min got wextê dîno tişkî wisa gotibe bi rastî dîn bûye. Ez jî dîtî. Min çûn kasetê godarî kir, min meraq kir, min kasetê godarî kir ku rebene wisa dibêje. Dibê gava em biçûk bûn xeyalê me biçûk bû. Gava em mezin bûn xeyalê me jî pêr mezin bû me wate da azadî. Yani navê helbesta wê elaqê wê xiyar tê. Êca xiyar li Ewropa pir zêde. Li cem cem me tije xiyar. Mesela cureyê xiyara êk şûbin Ewropa yek Hesen Telîtî Hesen. Te xiyar dîtine? Ê Ewropa. Ha, ewilo. Yani hormon li xiyar hene. Hormon, hormon wisa mezin dibe, dirêj dikir. Tirşo xiyarî hene, tirşik xiyarî hene. Siyasî xiyar jî hene. Tije siyasî xiyar. Îcar Nisêbînê ecûr jê derdikeve, xiyar jê dernakeve. Hek derkeve jî yê biçûçik e. Em em waya dizanin. Ez bavê xwe bîra xwe bînim ji kerema we devê min ziwa. Yani çi qas difikirim, difikirim, difikirim. Nefikir. Nefikir. Ez çi qas difikirim wek xelkî kara zarokiya min tiştî tê heye tiştî tê tune. Tenê gotina bavê min tê bîra min û ecûr tê bîra min. Tiştî din tune. Ew avaya heye. Lê tişkî din hebû, gundê me li vê demê Sêvînê em ber avê bûn li gundik. Mana me li wê derê bû. Av li wir pir bû. Zaroka jê digot balixname. Wisa me xwe ser pirê digot me davê dihat. Îca em jî nehatibûn, em ji beriyê hatibûn, me av mavê nizanî, me balixname nizanîbû. Digot were em xwe ser pirê bavêjin, em çûn xwe dielmandin, zarok baz dan pira pênc şeş metre wisa bilind digot. Xwe bi rastî jî balix bi me. Li kesî tirk li vir heye? Ez ê bi tirkî jî bêjim. Bi rastî xwe bala xwe me davêtin. Ez jî çûm da di wan zarok bûm. Tabî mecbûr ez wek wan bibim. Çênabe ez wekî wan bibim. Û xwe wisa davêt şeq bi ser sik. Ser sik bi ser axavê diket min navê wê jî Behreme bû. Ez çûm malê tevî ca min jî min xist. Ev çî derê Xelkê îca şaredarê pîşe Bülent ablamız bir şey söyledi, tiştî got, got em ê navê Bülent Ersoy li cehdak nav Fatmayê. Yani neredeyse biz hepimiz Bülent'iz yani. Ew qesî ji bexleme çênabe mamoste. Gava ez zarok bûm, ez ne tiştek bûm gava zarok bûm. Tu çi min der? Ehmed Husênî. Gava ez zarok bûm ahpaçê pantolonê Mûsa bû, navê Zêbinê dimeşiyan. Pantolon spî bû, zivistan bû. Spî, zivistan, ahpaçê wisa, me jê digot Spanyol. Em nav sûkê wisa dimeşiyan, erebê qantira dadi digot piş. Nav çiravê xist pantolonkî spî bû. Wisa bû, a nika kevir çêkir wara. Gava em zarok bûn, em nav sûka Nisêbînê wisa dimeşiyan. Em diçûn keçikî ji wir dihat me jî wisa lê dinerî. Derbas bû me a wisa lê dinerî heya digot birê min stê te xeribî. Em zarok bûn. Em zarok bûn. Kaxetê me bin. Seyîdxan normal kaxetê xwe ji bîra dike, helbestê xwe giş bîra dike. Yanî stranek xwe ji ber nake. Stran gerek timî kaxetê wî bike. 20 sal e distrê ji bîra dike. Carokê diçe Rusya li wê derê ji Ewropa çûne miletê me lê Rusya giş û ruştî salon tijeyî Seyîdxan lê xistiye. Hem diaxive û strana dibêje falan. Sefkan wî nas dike, zanî ji ezber nizanî. Hekîm Sefkan keçikê gulê di keçikê dibêje ji kerma te vê gulê min Seyîdxan û wî maçî ku ora ji dosya wî ji ber bikişîne. Keçikî diçe maçê dike radê ji gulê didê radê ji dosya wî û dimeşe. Vedigere Seyîdxan tembûrê dixe cakê nerin û kaxet nebe. Tembûr sekinin dibê Erê dibê helbestê ku mero nuh çêkê tabî car carna ji bîra mero derin ku mero ji bîra jî bike em ê derbasî helbestekê bibin. Birên ronayê bi pir ez nabînim ez kwîr im baş bibînim. Ax zaroktiya min û te di rojên meznatiyê de. Li nav bexçê zanîngehê di bin dara hermiyê de. Min hêrmî dixwarin te ez temaşe dikim. Min sêv dixwarin te ez temaşe dikim. Me her duwan li hev temaşe dikim. Lê hinekî din jî li me temaşe dikin. Tişt nabe. Em zarok bûn, tiştek dilê me tune bû. Lê em ne zarok bûn. Ax zaroktiya min û te di rojên xortaniyê de em quncik bi quncik digeriyan. Kevirên di kuçên dîwara de şahidê me ne. Guhbelên bi çîrokê dîwara de şahidê me ne û ew şikeftê di binê zinara de şahidê me ne. Me her duwan li hev dinerîn. Hinkî din li me dinerîn. Tiştik nabe. Em zarok bûn. Tiştik dilê me tune bû. Lê em ne zarok bûn xwezî em zarok bûn. Ax zaroktiya min û te di rojên zarokiyê de li ber derî rûniştibû û min dora te xetik çêdikir. Toz bi ser serê te diket. Berxik li nav hev diketin. Tu bi nav berxika diket, ez bi dû te diketim. Tu li erdê diket, ez giriyam û tu keniya. Ker ziriyan, em şaş bûn, em bi ser hev diketin. Gundî li me derketin, kevir li ezmana li hevdû ketin, em ji nav kevira derketin. Lê kevir ji nava me derneket. Îca ez yekî sosyal bûm wextê ez zarok. Ez diçûm sînema jî. Ez diçûm sînema li Nisêbînê sê sîneme hebûn. Aslan Sînemasî, Moxan Sînemasî, Baraj Sînemasî. Aneka wana tune berî 20 sala hebû. Îne sînema ve çê. Baraj sînemasî 11 bû yanî vekirî bû ser vekirî bû me havînê çû li Dortyolê bû ez bawer dikim. Kesên emrê me dizanin. Giş ciwan in, we nizanin. Ya em çûn sînemê, haya me em zarok bûn tabii, haya me ji tişkî zêde tune bû. Filmê Yılmaz Güney bû dişuxil. Em çûn filmê Yılmaz Güney, me lê nerî Yılmaz Güney tabii davêj bi dikuje, yani şer e, şer giran, em konsantre bûne. Bi şev carkê me dî dîwar wisa qul qul kî bû. Dirr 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 me me were di sînemê de yani Yılmaz abê davêje ya. Ew jî ew jî davêje. Yılmaz abê davêje ew dîwar di davên Yılmaz abê. Gup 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 dîwar giş qul qul kî bû. Ama Yılmaz abi hala atıyor. Güp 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 hala davêje nemê tişt bû. Em du xezî verin me nerî Givon 2 Eylül çêbû. Haya me ji dinyê Direşînin, dîwêr direşînin. Dîwêr. Li dîwêr direşandin ji bo Yilmaz Güneyî bikujin. Dîwarê sî. Ev aqil bû. Îca par li Amedê mantiq ev bû. Par li Amedê min behsa Edîle Xoç kir. Edîle Xoç berê qeymeqamê vê derê bû. Ew wextê digot dirr dirr Yilmaz Güney diweşand. Ew qeymeqamê vir bû. Ê dewa darbe eskerî çêbû bû qeymeqam. Min behsa Edîle Xoç kir me Mîrxan Xeyîdî. Nivîskarê Azadiya Welat nivîsî ki ser min nivîsî got selam û hatî vir behsa Edîla Xoş jî nake. Ew Edîla Xoş nas nake. Ew kesê ki dîwar qul dikir, Yilmaz Güneyê qul dikir, ew mantiqeya Kultur Bakanê Tirkî bû. Wezîrê Çandê bû û di xew re diçû. Mileta herêma dikir. Min behsa wî dikir. Me Mîrxan Avaya fêm nekir. Îca me bên ser beşa çandiniyê. Beşa çandiniyê Binê nigê min dixwe ê çep. Pere bên ya pere herin. Mamoste sen. Pere tên ya derin dizimî. Besa çandiniyê ji xwe ne hewsî em behs bikin çû baran nehat em ji hev xeyidîn em hewlê hev dîtin dilê me hişt baran nehat çandiniyê me. Beşa civakî Em newêrin zêde behs bikin. Yani ne hewceyê. Ji ber ku civak hesas e. Yani tiştê hesas meriv newêrî behs bike. 4-5 ol tê denê wekî din heye. Mesela mêr dixeyidin, tu behsa jina bikî, tu behsa mêra bikî, jin dixeyidin. Hezar problem heye. Yani em behsa a civakî jî nekin. Yani lê pirsgirêkek din heye. Ez newêrim behs bikim. Mesela Mamosta kî me hebû rehma Xwedê lê bê, Arsen Polato, a wisa ser sehnê xwe wisa kir û a wisa kir. Got ez çi dikim? Me got tu mîz dikî. Wisa zîvirî gul di destê wî de bû. Gul di destê wî de bû gulik ji me re avêt. Îca dema ez zarok bûm tabî min xwe mîz jî dikir. Ew jî pirsgirêk. Mîz dikir min şaşitî yanî şaşitî min dikir ne wisa bizane wê min dikir bavê min min dixist. Her min mîz dikir wî jî li min dixist. Wisa yanî jiyana me zaroktî wisa der. Lê bavê min jî her sibe serî wî şî. Her sibe. Ez jî şaş bûm yanî ca min timî li nav cihê min de bûm ew berneda. Yanî ca min tima û birê xwe me şer dikir. Min digot ez ê dibedim wî digot ez ê dibedim. Bavê min tu carî li cem ca min ranediza ne mimkun. Cihê wî ayrî bû. Min xwe wisa bi ca xwe dizeliqand. Serê sibê ez şiyar bûm tune. Ez dinerim ku sobe dadayê. Bavê min li ber sobê rûniştiyî, ca min jî porê xwe nehenekirî a wisa şer kir. Min tiştek ji wî jî fêm nedikir. Ew mesela nuqutê 100% ew. Ew mesela nuqute. Îca li nav Nisêbînê mesela nav ev pirsgirêkek civakî ji bo wisa li ser sekin. Yani ez dikarim derbas ez derbas bim. Behsa mîzê nakim. Li malê de mesela nayê axaftin. Mesela di stranê menî folklor de kur tiştê ecêb hene. Ecêb. Hesên Kê Omerî godarî bi Ciwan Haco na modern kirî falan. Em lê godarî dikin. Ê Kemaçê Bayram Oner virê. Nûrka hema penê İranê dî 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 dî. Stranê wisa ecêb vekirî, tu pirsgirêk tune. Lê wextê tu tişkî dibêjî, wilo madê me tirş dibe.